Xêrhatina qenatê we dikin û vê derê gundê Gohbel amade bûn. Ez jî weke berpirsyarê Belediya Gohbel em Belediya Gohbel ser kar û xebatê xwe ne. Paqijkirina gund, ava gund. Yanî bi giştî karê me teqrîben bijim te paqijkirin û av û awa û rê û çêkirin. Ama ev demekî dirêj e me rêk çênekiriye û meşrûekî me avê ev sal deme çêkir. Ew jî sîbak bû, sîbaka avê bû. Teqrîben nêzîkî de 50 malî avê. Ew jî sibê danê sibê ew jî qate e. Danê sibê de qatekî û danê êvarê jî her qatekî sê saet de avê de dê. Û milet jî gelek pê kêfxweş bû wê avê. Ew em dere miletê xwe. Bi giştî yanî gelek ew wan hat. Fedrikê de xerab bû sîba me me dîsa çêkir sindoqa ya kehrebayî. Wekû dijî terekter û qilaba me yanî bijim te hero karê rojane nêv gund paqijkirinê dora dikana. Me du endam hene du amil karê paqijkirinê resîfa û sûkê wan paqij dikin. Ew jî her roj. Û dijî qilaba û terekter û karê xwe dikin ser karê xwe ne. Muşkila me hikûmeta merkezî alîkarîka me nake. Yani dibêjim te aliyê gazê de. Aliyê gazê de çiqek muşkilê me heye tam gazê peyda dikin. Em çiqekî bêve aciz dibin rastî. Wekû dijî yani karê me nesekiniye. Dibêjî me sekinan bê me nedaye sekinandin. Ama 24 saet karê me karê xwe dike beledî. Yani rojekê nesekiniye. Dibêjî ji ber vê muşkilê me wisa. Giştî yani jiyana gund baş e. Yani her kes ser karê xwe ya karê çandinê, karê heywankirina heywana xwedankirin û pez û ew. Muşkile baran çend salê baranin hatinê wan çiqik tade li alemê kir ev ê felaha wan ji aliyê genim û ceh ve. Eva sîba ve sîba şixulê xwe dikin mesela çandiniyê wan dexlê berî çînin bûstana van tişta. Yanî jiyana gund baş e ez dibêjim te 100% a baş e. Şixulê wan jî qenc e. Tiştê me kirî me min got te karê paqijkirinê wan û nêv gund û yanî yanî çi kar hebê mesela bijim te xêr û şerek hebê em pê ve çin. Çi gundî bê mesela dawetik bê Xwedê nekirî yekî emrê Xwedê kir em yanî çin harîkariya wî dikan çin ji aliyê paqijkirinê ve ji aliyê xizmetê ve yanî van karan min dikin û aliyê zivistanê jî û karê xwe yanî em zivistanê bijim te aka berf û baran jî bê em her karê xwe dikin. Yani karê xwe nadin sekirandin. Alê dijî me yani me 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 li ber em hinek rêya çêkin heke heke derfet çêbûn imkaniyet belediyê em karibin rênê li gund çêkin ev rê te diye rê gund hinek çiqek av û heriye û tê de sekinê. Yani me li ber em wan jî çêbikin heke derfetê me hebin imkaniyetê belediyê em karibin çêbikin. Xwedê zor û zehmetiyê belediyê ji êk ji wan van yani hinek ev dikandar me re weke net harîkar. Yani ma her êk nabêje em ber derê xwe ma çiqî paqij bikin. Gundî jî weke gundî jî ên yani hema tiştê xwe giran dikin mesela bermîlê xwe axê tê dikin tedî. Wan jî zehmet e. Wan jî zehmet e ji vî alî ve çiqî zehmetiyê me çêdibin. Yani her yekî me re harîkar bûba me gundê xwe bi tir paqij kiriba. Me bi tir karîba em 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 harîkariya gundê xwe bikin. Ji va ji van aliya ve yani çiqî zehmetiyê me çêdibin. Me aliyê çandiniyê me beledî me çandinî bijim te me nekiriye me yani me me telb kiribû em hedîqina çêkin darina Yani me vê vê biharê de belkî me em hedîqina darina dora vê seha gund wan ber şare em darina biçînin. Yani giştî meşrûê me pêş de ev van çê bikin hedîqa wan. Çû hinek em em got ew rê bûn me kamil nekirin. Ew jî çiqewên me çêbûn pirsgirêkê aliyê min got te gazê wan ve gaz zehmet de wê çiqî hebûn ew jî wisa me kamil nekirin. Ma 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 gote belkî çê biharî niha tu zanî zivistan û zehmet şixul bête çêkirin rê û şikan alava. Xwedê min vê re dibêjin em bêjin her her kesî me divê yanî yanî pêşiya derê xwe paqij bikan. Yani dora der dorê dikanê xwe. Yani darik hebê ber derê dikana te yan ber derê mala te av bidî. Guhê xwe bide wê darê. Nehêle zarok xera bikan. An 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 ew tiştik bê xera bike guhê xwe bide yanî av bide ew dar ji te re ya. Yani ji mala te re tu ber derê xwe paqij dikî yan tu ber derê xwe yan ber derê dikana xwe. Yani me hêviya me ji miletê me ew e yanî ew jî ew jî harîkar bin me re. Te em karibin bi tir çê bikin em bi tir karê xwe bikin. Yani giştî me vî miletê me hemê yanî her. Her kesekî ji aliyê xwe ve yanî ew jî dibê misaedeke ji me re yanî yanî barê me sivik dikin. Wî barî ser ser milê belediyê çiqî sivik dikin. Yani em jî karibin jê re bitir ew bikin, bitir paqijî ew bikin. Yanî em bitir pê me aciz nekin. Yanî bawer bike yanî vê sibê min dî ber derê wan dikana yanî min got ma êkî ji we çiqî bedela tu bî ber derê dikana dane rake li ber milka li wê hawiyê bike. Yani her yekî bes ji ber derê xwe xelas kir bêje ber çê ber derê cînarê min dikana dî. Yani ev vê sibê bawer bike min got yekî jî. Yani min got ha kêr nayê min got hema hema eqeşî tu ber derê xwe paqij kir tu dibêje ew dibêje min çi ji ber ji ber derê min borî yani her yekî ji ber derê xwe xelas kir ber berê dî. Her yekî dibêje ne ya min e pakê awan e. Yani rastî me hêvî ji miletê xwe dikir bes wiha bikin yani çixkî paqijiyê biparêzin yani her yekî ber derê dikana xwe ji we re yani Yani çiqî misaada me jî dikin yanî barê me jî sivik dikin. Yani me dî miletê me harîkar bê bitir me re. Hestî a miletê me me vî vegerin. Yani me gelek vegeran. Bêjim te gelek vegeran. Alî harîkariyê jî yani çona malê wan wek meclis wek beledî yani me ço alî wan malê wan paqij kirin ma ma erzaq dayê yani ma hinek tankî wan nebûn tankî me danê tankê avê Wek meclis û beledî me pê re arîkar bû gelekî û me yanî me me gelek ewa wan kir fî sebîl ew vegerin ser axa xwe gundê xwe ku em karibin em jî karibin gor imkaniyê xwe meclis û beledî em em pê re arîkar bin. Yanî tiştê destê me bê me texsîrî nekire ji wan re. Tişt alê erzaq va ê cilka nivîna Tankê avê me danê. Yanî malê hatîn em me çoye seredana wan kira. Tiştê karibin jê re bikin gor imkanê xwe me jê re arîkar bûna. Ma hinek jê re vî şixul me kamil kir. Yani ne çandinê re ava wê ji vexwarinê re ya. Ava wê dede millet millet jî yanî ava wê bijim ava wê xweş ava wê şêrîn e. Rastî milet pê gelek kêfxweş bû. Yani te dî ev çend salî hişke salî hatin av nema av li bîra de av bîr çikiyan yani xelkê jî xelkê jî daxwaz kir ji me ku em vê sîva jêr çêkin. Rastî em gelekî pê ve man teqrîben nêzînga du mehan pê ve man heta me kamil kir û me çê kir ew cihê xerabûyî cihê de borê şikestî me çêkirin. Yani tiştê ji me bê me karî em çêkin me çêkir milet jî me re harîkar bû rastî wan jî hat harîkariya me kir. Yani her yekî ewa xwe çêkir me bijim te yani ava wê a şêrîn e yani gelek a xweş ji vexwarinê re yani milet gelek pê ew bû pê mirtah bû gotin Got barika got yanî fêde a vê sîbayê vê wel milet kirî û belediyê got hev çendî jî yanî got hikûmeta Iraqê tiştek ji me re nekir. Yanî got hatin got ev çend sala çêkirî ez dibêjim te nêzîngî 10 sala bitir e. Ma wisa ma wekî çênekir. Yekî negot ma em vê avê ji vî miletî re bin ev jî miletê me Iraqî ne yanî hikûmeta Iraqê rastî tiştek ji me re nekir. Miletê me got got tiştê we ji me re baş herê baş ev kirî. Yanî gelekî pê kêfxweş bûm. Belediye wan ma bes nav beledî ne. Yanî tu karî ewî nakin. Rast e hinek şara wan tiştina wan çê dikin. Karê paqijiyê wan niha niha li gundê me de nîne belediye a hikûmetê. Ama min dibînin sinûnê wan de jî karekî ewî naka. Karekî tu bêjî milet jê radî bê naka. Rastî. Şolê hikûmeta merkezî nake hikûmeta. Yanî milet jî bê ney awa. Pê ne mirdeha nabêjin şixulekî nakin. Paqijiyê ji aliyê ewê ve, ji aliyê meşrûiyet avê ve tiştekî zehmet yanî tiştekî ji me re bikin û ji milet re. Xwedê em vî karî dikin yanî em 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 xizmeta miletê xwe bikin. Em em wî karî bikin ku miletê me ji me razî be. Yanî miletê me bi rastî û milet jî gelekî me re Yanî tiştê me herê esasî dibêjin karê belediye. Yanî tiştê ji me re hatî kirin ev hevçe sal in. Yanî em li van gunda de paqijiya weke va weke vê belediya a rêveberiya xweser ji me re kirî. Yanî bêje yekî ji me re nekiriye. Ev hevçend yanî bêjin heke ne ji belediya we ba bêjin ha me biqirêje ve mabûn. Yanî milet rastî gelek cara dibêje yanî dera dibêje li aliyê civata wan yanî milet Bêjim te gelek cara dibêjî. Yanî qenciya wê dibêje bi rastî. Û a me jî milet tiştê ji me bê tiştê kevê ser milê me em ê ji miletê xwe re bikin û me xizmeta miletê xwe bikin. Rastî tiştê ji me bê em texsîr nakin. Dubare em dîsem xêr hatina we dikin hûn hatine vê derê xwe zehmet kêşa. Gotina me talîm bêjin miletê xwe jî tiştê em karibin em ji miletê xwe re bikin. Û em hêvî ji miletê xwe jî dikin ev ê li kampa vegerin ser axa xwe, ser malê xwe. Û cihê cihê me her ev der e. Heta dinê min wir jî me nem êk nayê ji me re gundê me çê nake û malên me çê nake û em hêviya me jî ji miletê me ye vegerin gundê xwe û gundê me xweş in û xwedî ev yani tiştê ên ho xweşiya li vir heye û emana heye û ev ê dibêjin jî rastî ne rastî ke dibêjin û me divê her kesî vegerê mala xwe û bi xêr hatina we dike ser çava û serkeftinê ji we re.